Di 2012 da netewiyên Yekbûyî yazdê cotmehê wek roja keçên cîhanê ragihandibû. Da ku newêkeviya hemberkeçan ji holê rabe. Mixabin di nava salekê da li gor daneyên Komisyona Zarokan ya Baroya Wanê li tevahiya bajêr li hemberkeçan 1205 bûyer pêk hatine. Di nava van bûyeran da 279 keç rastî destirêjiyê hatine û 295 keç jî dibin temenê 18 saliyê de hatine zewicandin. Ji aliyê din hejmarek zêde keç ji ber zayenda xwe hember cudakariyê rûbirû dimînin û piraniyan van bûyera di daneyên saziya da cih nagire. Di vê çerçovê de em li bajarokê Ertemî te Wanê rastî çîrokek balkêş ya çar keçan hatin. Zaroka 16 salî Zerda Akbal dibêje ku bavê wan ewberiya 5 salan ji ber ku birakên wan çênebûne ew berdane û çoye. 5 sala babam me berdayê çûye çerkeçikin xanîme se ser me texerê tî yardım destê me nê babam hiç nayê te bîra me. Me berda çû nayê te aqilê me navê. Dayika keçikan Remziya Akbal got ku ji ber ku zarokên wê yên kur çênebûne tim ji aliyê hevjinê xwe ve rastî tundiyê dihat. Dê eva 5 sal ez malxweyê xwe ayrılmış bîme. Malxweyê me ez hêlam çûn. Hem hêlan çûn kiçikê me çêbû xal kiçikan nekire xwedan. Heko ev keçikan çêbî heydî me ra nebaş bû. Zav şerê me dikira non netaniya me nedixwara. Keçika herî mezin 16 salî ye û ya herî biçûk jî 5 salî ye. Her çar keçik li gel dayika xwe bi alîkariya rûnişvanan jiyana xwe berdewam dikin. Akbal dide zanîn ku rewşa wan ya aborî pir xirab e û ew nikare bo siberoja zarokên xwe derfetan afirîne. Yalnız ev pîrekekim gücê me tune. Ev mesela daha da berê xwe dermawan. Gep çi gunehin hemî kiçikim gulan ev te soqaqa mi van kiçika anî tirsa xwedayê xwe jî manî min xwe xwedan kirine hey heta qiyametê jî. Endama komeleya jinan Sitarê rojbîn bor dibêje ku mixabin çîrokên wiha zêdene û tinê di nava salekê de sedan kes ji ber tundiyê serdana komeleyan wan kiriye. Çîrokên bi vê awayî êdî li me qerîb nayên ji ber ku em êdî nas dikin. Yani her malê her jinekê êdî çîrokek bi wê awayî heye mixabin. Lê divê bêzanîn ne pirsgirêka zayenda zarokê ji xwe ne pirsgirêkê yani zarok keç bibe yan jî kur bibe. Lê divê bizanibin ku ev ne pirsgirêka jinê ye ne berpirsyariya jinê ye û ne bi destê jinê ye lê divê zihniyeta zilam biguhere. Endama Komisyona Zarokan ya Wanê Parêzer Şeyma Şen got ku jiyana keçan pir zehmet bûye. Ev rewş ne tenê ji ber taybetiya Wanê ye. Em li Tirkiyeyê heya ku heke em berfirehtir binêrin, dibe ku em dikarin ji bo tevahiya rojhilata navîn behsa heman rewşê bikin. Mijara pirsgirêka keçikên zarok heye. Piraniya keçên ku ji temenê piçûk ve rastî taciz û neheqiyê hatine ji ber hîssa suçdariyê û zaroktiyê vê fehm nakin. Dibe ku di temenên mezintir de hinek ji wan fehm bikin. Parêzer Şen balkişan ser daneyên komisyonê ku tinê di nava salekê da dijî keçan 1205 bûyer pêk hatine dide zanîn ku ev rewş bo bajarê Wanê pir xirab e. Bu noktada Van Barosu'na ulaştı. Son bir yıl. Li gor pêzanînên ku me wek Baroya Wanê ji qeydên fermî yên dewletê girtiye di sala borî de li Wanê 1200 zarokên keç ku bo kirina tawanekî ya ku hatine zorkirin an jî di rewşa zarokên qurban dene hatiye tomarkirin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.